Dema baş bê temşivanê nehêja û birêz îro programa hevpeyvîna Arkê car dî bi we re berdewam a. Mijara me îro li ser vê yekê ya, rêkeftina Duhokê. Gelo çi jê hatiya cîbicîkirin li ser erdê? Tiştê hatî cîbicîkirin di asta daxwazên milet de bû yan na? Li ser vê babetê jî mêvanê me bi me re amade be Mamoste Cedan Elî, nûnerê Tevgera Çeksazî li Herêma Kurdistanê. Tu gelekî bi xêr bî mamoste. Spas, bi xêr nav xêrê de bî. Destpêkê de wek niha me di me destpêkê de jî me ji temaşevanan re da xuya kirin. Yanî va zêdetir ji heftiyekê li ser rêkeftina Duhokê re derbas bûye. Çi ji vê rêkeftinê û xalên wê li ser erdê hatiye cîbicîkirin? Ez ê di tişta ji xwe temaşevanê hêja re yanî gelekî spasiyê we dikim ê ku û ji Zagros re derfetê didê ku rehnayî werê ser tiştê li Rojava çêdibin di nav tevgera siyasî de an jî li ser erdê yanî. Belê. Yekem tişt ê me em nûnerê Mizûtnewa Çaksaziya Kurdî li Sûriya. Yani li Sûriya, belê. Belê, Kurdî li Sûriya be yek. Dua wela zêdeyî heftî kese re derbas bûye. Ji 22 heyvê ve emze bûye an jî pêncemor bûye em jê re dibêjin yanî. Heta niha li ser erdê gavê emelî tiştek nehatine avêtin tê de. A dibê Her encûmenek an her beşek li halê xwe, hevalê me yê tevdemê gereke kara xwe kiribin ji 12 kesê xwe hazir kiribin. Ê me yê encûmenê jî ev di civata civata berdewam in civatê wan e ser her 12 kesê aliyê encûmena kurdî het werne hilbijartin an jî tayîn bibin ka bi çi rengî bê. Ev ev tê de dibê. Îrada li cem ehzabê kurdî bi tevayî ê Encûmena Kurdî bi yek dengî, bi yek helwestî dixwazin vê eva Hewlêrê bibine ser yanî bigihin rêkeftina Hewlêrê bigihêne serî lew bi çi rengî bê yanî ji ber piştgêriya etrafê Kurdistanî jê re heye ê sereket Kurdistanê de. Çi kesê ku dîtine çi ji xwe bin çavdêriya Serok Barzanî de bû, hevalê me Îtîhad Wetenî Kurdistanî, Yekîtiya Niştimanî Kurdistan ewana jî piştgêriya xwe jê re dane xuyakirin. Berêz Cemîl Bayîq wextê her du şande çûne ziyareta War Qendîl, berêz Cemîl Bayîq gotiye, Ê ku vê rekeftinê cêbicî nekê xwe jê bidê alîkî, em ê dijî wî bisekinin yanî. Belê. Yanî eva bi rastî dihê cilê dilrehetiyê ye li cem tevgera siyasî û gereke li cem cehda kurdî jî bê ji ber ku israrek heye ku ev rêkeftin ne weke ê berî bê û ne weke bêhêvî çêbûbû û bibê cihê bawerî û sîqetê û gavên nû bi hevdu re vabêjin her du alî, Encûmena Kurdî û Tevdema. A got tifaqkirina û tewqiyakirina li ser yanî be. Yanî ji ber çi heta niha partî encûmenê ew kesê xwe hazir nekirine? Ji ber çi tev dem hazir kirine û aliyê encûmen wek partiyê wê heta niha ne amade ne? Ême min negotiye tev dem hazir kirine bes em wilo îhtîmalê dênin û nogereke tu kêşe li cem wa tune bin. Em wilo Yanî êwe heta niha hûn guftugo li ser vê yekê dikin. Ême guftugo li ser e û gereke gereke îro temam bibe ev mesela ino kêşek hebû di nav encûmena kurdî de li ser temsîlê. Hevalê me Partiya Hizbi Demokratî Kurdistanî Sûriya ê ku çar hizb tevlî hevdû bûn. Biryar berê hebû ino encûmenê biryar standibû nav her çar hizb bi hev re wê temsîla we berdewam bibe heya bigihê kongirê encûmena Kurdî. Lê vê taliyê piştî yekbûna we çêbû. Û piştî ev tiştê nû li ser erdê çêdibin, têne ber berdestê an jî ser mêza Encûmena Kurdî, dibine cihê lêvegerê. Lêveger çêbûye ino yanî çima hizbek wê bi çar endama tê de bê û ev ehzabê din herêkê yek tê de bê. Îca guftugo ser vê çêdibe ne kêşek mezin e, ez dîsa israr dikim, ez tekîd dikim ino ehzab ê Encûmena Kurdî, Gerek îro dirêj nekê ji îro bêtir wê vê kêşê çareser bikin û wê bibê Yanî niha te jî te anî ziman hin partî hebûn ew ne razî ne ser em bêjin çar kes ji Partî Demokrat Kurdistan Sûrî ûn wek tevgera çeksazî helwesta we ji vê yekê çi ye? Ême mewqifê me gelekî diyar bû û zelal bû yanî me digot biryara encûmena kurdî heye biryar. Heger ev biryar cêbicê bibe û em berdewam bikin tê de heta kongirê xwe tu muşkile tê de tune. Yanî me dît yanî berdewam bibe weke biryara Encumena Kurdî hatî standin di civateke wê de ino ev çar ehzab ê go bibine yek, çar hizbê bibine yek, bimênin di temsîla xwe de berdewam di encumanê de heya em bigihine kongir. Kongir çi biryarê distêne wê wextî yanî azad e di ewa xwe de. Ême em wek Tevgera Çaksaziya Kurdî di hundirê encumanê de me dît ku em iltîzamê biryara xwe bikin baştir e. Bes em ne dijî wêne ne, em her dehf didin bi aliyê îtîfaq çêbibê. Bi aliyê yekrêzî çêbibê û em karibin çareseriyê bikin ji hevdû re. Em ji em wek Tevgera Çaksaziya Kurdî Tim li aliyê dîtina çareseriya ji mesela re. Belê. Ne ne di aliyê girêdan û teqîbê de. Mamoste Cedhan, tiştê ji vê rêkeftinê hatî cîbicîkirin, yanî ew jî li gor asta daxwazê we bû yan kêmtir bû? Na na. Û sedem sedem kê bûn? Yanî dikare bêje partiyê encûmenê bûn yan aliyê tevdemê bû? Na na ême ez bi xwe nabînim gelekî Îro ecele bi pel yanî dibêjin ecele tê de bibê ne mesela ecele û an ne ecele ne derengî ketiye. Şixul çêbû, îş çêbû li pêşiya ehzabê meclisê jî û li pêşiya ehzabê tevdemê jî. Tevdem jî wilo. Meselen heta biraderê me Eldar û şandek ji tevdemê heta îro jî li Kurdistana Iraqê bûn. Piştî piştî rêkeftina Hewl Dihokê car dî hinek ehzabê me, ehzabê Encûmena Kurdî jî û ehzabê Tevdemê jî hatine Kurdistanê dîsa bi îşekî. Îşekî siyasî bû. Ehmed Cerba bi navê Tiyar El Wetenî xwest dîtinekê çêbike, hevdîtinekê çêbike bi Encûmena Kurdî re jî û bi Tevdemê re jî. Hinek biraderên me ji Tevdemê şandeke wan e hatibûne vir. Ez dîsa dibêjim heta gerek îro vegerin, gerek e yanî. Ne tenê yanî Ehzabê Meclisa Kurdî hinek gelo derengî ketiye aliyê wana de. Hevalê me yê Tevdemê jî bi hev re ez dîsa dibêjim qismek ji wana li vê derê hazir bûn. Lê şixul jê re dibê. Kar jê re dibe, civat jê re dibin, guftûgo tê de dibe. Kêşe ne ne di merce. Ême merceiya kurdî lêvegera siyasî wê çê bibe û bi lez jî wê çê bibe niha. Lê tiştê ku hinek kêşe tê de hene rêveberî ye. Rêveberî ye û mesela leşkerî ye. Eva di be di xalê ji rêkeftinê Tedî sê xal bûn ji rêkeftinê ê ku li ser îtîfaq kirine ew. Yanî niha ew xal ûn çawa dikin? Her yek ji wan em bêjin bi tena xwe ûn ê cîbicî bikin ûn ê li ser rawestin yan ûn bi hevdû re ûn ûn hewl didin cîbicî bikin? Na, ême Dikare em. Hinkî şîrove bike vê yekê. Belê, belê. Ême em wek Encûmena Neştimaniya Kurdî ewilî endamê xwe destnîşan bikin ji rêve ji lêvegerê re, lêvegera siyasî. Belê. Gava yekemîn di vê rêkeftinê de a ku cêbicê bibe ev e, ji vir dest pê dike. Ji lêvegera siyasî divê çê bibe ji ber ev xalê din jî pê ve girêdayî ne. Wê bi çi rengî çê bibe? Lê ez dixwazim tiştekî rihnayê bavêjime ser meselekê yanî. Rêveberiya ku me îtîfaq li ser kirî gereke em bibine şirîk bi hevdû re. Niha ji alîkî tenê dimeşê. Li ser erdê ji alîkî tenê ve dimeşê. Ji alîkî tenê ve hatiye damezrandin. Belê. Em bi çi rengî bibine şirîk hevbeş tê de yanî. Divê divê hisn niyê, divê dilrehetî çêbibê, divê em bawer bibin bi hevdû, divê hesnayî yanî piçkî tesahulat çêbibin, divê werine xuyakirin hinek nîşan ji aliyê ê desthilat anha hevalê me tevdem desthilat in li deverên kurdî, divê ji aliyê wa ve îşaretin werine danîn ino em em şirîkatiyê çêdikin. Ino em vê vê rêkeftina Dihokê cêbicê dikin bi rengekî rast û heqîqî li ser erdê. Îcar divê namen ji cem wana derkevin yanî. Mixabin heta niha weke ev her du rojê talî çêdibe leşkeriya neçar ew li xidmet îlzamiyê ya ya Yani icbarî yani Mamosta em ê em ê em ê li ser vê yekê jî rawestin. Lê niha weke te gotî destpêkê divê rêkeftin em bêjin li ser merceiya siyasî çêbibê. Dibê yanî divê derbarê de hûn endamê xwe destnîşan bikin. Di hundir wê encûmenê bi xwe de nakokî çêbûn derbarê nûnertiya 12 kesan di lêvegera siyasî de. Ev nakokî gihiştin ku derê? Temam. Em ême em dibêjin israr heye li cem ehzabê Encumena Kurdî. Ku vê kêşê çareser bikin. Yanî ebeden namêne yanî. Me me hinekî şirove kir. Ez anha dîsa dibêjim. Meselen berê temsîla her çar hizbê me yê ku bûne yek di di Demokratî Kurdistanî Sûriya de her yekê bi yekî yanî temsîla wa hebû di Encumena Neştimanî de. Niha îro guftûgo li ser dibê çareser dibê yanî. Dixwazin ev meselen her sê endamê din ê ku ji nih hizb in em 12 hiseta Encumena Kurdî ye wa her sê kesa ê din yek jî ji jinê re bê, yek ji hevrêza re bê, yek jî ji serbixweya re bê. Belê. Belê. Ser yanî hevrêzê gênca yanî ê xorta bê. Vêca ser ve her sê kursiya hinek nîqaş û guftugo çêdibe bes ez tekîd dikim ji we re û ji miletê xwe re ku wê çareser bibe bi rengekî ku hemû jê razî bibin. Yanî hê ti ti endam di merceiyê de we kes destnîşan nekiriye. Wê wê îro gerek temam bibe. Îro her 12 her 12. Her 12 gerek ê ê kêşa me di ku de bû di nav ehzaba de ino em 12 ji ehzaba çêbikin Lê neh hizb in, neh kesa destnîşan bikin ji ehzaba. Ev ne îro çareser dibe, hevalê me yê Encumena Kurdî ê serbixwe û ê di hevrêzan de, ê gênca û ê jinê de yanî diyar e gelkî ti zehmetiyê wê nanînin, hew jî çareser dibe, zû zû xelas dibe, zû dest pê dikin înşallah wê em hêviya me ew e. Wek hêviya miletê me li ser wê ne, divê daxit bin bi tîcahê her ser her du terefa ku em dilrehetiyê li cem miletê xwe çêbikin, em karibin baweriyê bi hev li hev vegerênin, baweriyê li cem cehda xwe çêbikin ino rêveberê Kurda karin li hevdu vegerin, çiqas astengî hebin karin çareseriya jê re bibînin bi çavdêriya biraderê me yê Kurdistanî. Bi piştgêriya hemû kesên xêrxwaz û dostên miletê Kurd eme hêviya me ew e ku em bigihine qonaxeke gelekî dilrehetiyê. Temaşevanên hêja em diçin vê navbirê û em cardî vedigerin aliyê. Radyoya Rojava 24 saetan weşana wê berdewam e. Radyoya Rojava her serê saetekê nûçe, kurtenûçe diweşîne. Tu dikarî guhdariya Radyoya Rojava bike li ser şepêla 98.7. Her wisa bi awayekî zindî li ser malpera Radyoya Rojava bi her du zimanên Kurdî û Erebî bibînî. Nûçeyên lezgîn, bûyerên germ ji Rojavayê Kurdistanê seranserî cîhanê belav dike. Belê mamoste Cedan em car dî vedigerin guftugoya xwe. Partiya Encumena Niştîmaniya Kurdî yanî ji mêj de jî û heta niha tim digotin partî Partiya Demokrata em bêjin ya li Sûriyê ya Partiya PYD rê nadê ma em li wê derê karî xwe bikin. Yanî van hem dibînin rêkeftineke di navbera we de hatiye îmzakirin. Ji ber çi ev sistayî ji aliyê we ve çêdibê? Yanî em bêjin heta kengî û nê vana kokiya deynin aliyekî. Ême rast e, nakokî di nav ehzabê siyasî de belkî heta demekî gelekî dirêj jî wê berdewam bikin, xwendin, nerîn, yanî her yekê bi qunçikê, zawîkê ve mesele nadimeyzêne, ev rast e yanî. Bes Encumena Kurdî heta niha di vê rêkeftina Dihokê de bi rastî ez ne gelekî dibînim ino wilo kêşene mezin hene û astengî çêbûne û gihane qonaxekê nema karin gava tê de bavêjin ne wilo yanî. Gava ez dîsa dobare dikim gava yekemîn a ku serrast bibe lêvegera siyasî ye. Ji wê îro siba xelas bibin Gereka destnîşan hevalê me yê dî jî hevalê xwe destnîşan bikin civata dest pê bikin bi hevdû re bikin her 24 12 bi 12 ha. Belê. Yanî ez nikarim bêjim heta ino ev taliyan kêşe ye di nav ehzabê Kurdî de îhtîmal e berdewam bikin tişt ne wilo lê. Biraderê me yê Tevdemê an jî PYD bi rast e ji alîkî tenê ve desthilat e û ji alîkî tenê ve tişt biryara distênê, ji alîkî tenê ve merasîma derdixê. Heta îro jî ew mesela waya leşkeriya neçar û defterxidmê çêkirina, teb'kirina û li xelkê bela dikin. Keçin meselen li derna digirin, li medresa bi zorê girtine, ew bin ne ew bin an jî kîjan rêxistina wana bê. Elmuhim ew desthilat in û di bin çavdêriya wana de û di bin silta wana de ev tiştê henê dibin. Ev ne gelekî mueşirat ne baş in. Ev ne gelekî mana wê ne ino rê dane Ehzabê Encûmanê û Ehzabê Encûmanê qelsî ji aliyê wa ye û giranî ji aliyê wana ye nabine şirîkê rêveberiyê ne wilo ye bi rastî Yanî heger heger îro hate destnîşan kirin ev 12 endam ê em bêjin lêvegera siyasî. Yanî em bêjin gava duwem paşî wê û nê çi bikin? Baş e we li hev dû kir li ser va 12 kesan. Belê. Karê we di pey vê yekê re çi heye? Ev ev rêveberî, lêvegera siyasî karê wê î de dest pê dike. Hê nû dest pê dike li gor rêkeftina Dihokê, li gor wê ne. Wê gereka komîtek jê çêbibe. Ew komît rêveberiyê El-Eqd El-Îctîmaî a li cem biraderê me yê Tevdemê murac lêvegerekê jê re çêbikin. Tiştê te'dîl bibe, tiştê Karê komîtê ev e. Wê karê ev bê. Komîtek nû wê Komîtek nû wê ava bibe. Wê taze ji rêvegera siyasî ew wê destnîşan bike, komîtekê çêbike ji her du terefa, ji her du aliyan lêvegerekê ji Eqd el-Îctîmaî re çêbikin. Ew mesela rêveberiyê ye. Em ê çawa tevî rêveberiyê bin yanî. Em rêveberiyê çawa bi rengekî şirîkatî eqda wê ya îctîmaî, nîzama wê ne, Proja wê ne bi çi rengî em ê bi hev re yanî dest pê bikin ew di vir de çê Çi ne ew xaliyê xalê di eqd el îctîmaî û di rêvebiriyê de çi te yanî on li ser ne razî pêwîstiya wê bi guhertinê heye? Ne ne ez niha destnîşan nakim ji ber ku komît wê çê bibe. Ew ê destnîşan bike. Karê wê komîtê ye destnîşan bike hingî ew karin di rêgihandinê de û tişta de bêjin yanî ve ne îşê min e ez nikarim vê nabêjim bi rastî yanî. Lê kar ji wir dest pê dike. Bes lêvegera siyasî çê bibe, karê din bi xwe li dûv hev tên yanî gavê din li dûv hevdû tên. Ya rêveberiyê wê dest pê bikin, a leşkerî dimênê jî. Dîsa ez dibêjim biraderê me yê tevdemê tiştin gelekî li aliyê wa bi wa ve girêdayîne. Divê di vê demê, di vê fetra ku cêbicê bibe an jî em bi hevdû re rûnin an em guftûgo bikin li ser Rêkeftina Dihokê divê ev name bidin. Divê husn niyê were xuyakirin yanî. Ez dîsa dibêjim girtina xorta ebeden ne nameke baş e. Ev mesela tetbîqa qanûna wan a leşkerê neçar ewa tiştekî mueşirekî ne gelekî baş e. Gereke bimêne bi hêviya rêkeftina Dihokê ve. Ji ber ku em ê şirîk ne nû bin bi wana re, gereke biryar lê veger çêbibin. Ev yek ji kêşê ku di nav me de îhtîmal e. Ji ber çi heta niha civînê we çênebûne? Civîn di navbera we her du aliyê de heta niha li Rojava nehatine lidarxistin. Yanî ew jî helbet nakokî di navbera we de hene. Na na, na na. Divê lêvegera siyasî destnîşan bibe, ew dibe îşê we. Ev ev 12. Yanî piştî lêvegerê û nê ji nuh ve û nê civînê xwe dest pê bikin. Ew ew ê îde bi hev re kar bikin. Belê. 12 ji vî alî, 12 ji vî alî û şeşê golser îtîfaq bikin. Belê. Şeşê golser îtîfaq bikin. Ev her sih kes wê bi hev re rêkeftina Dihokê dênê ser masê û bend bi bend îca dest pê bikin wira. Belê. Ev ev gava yekemîn ev e yanî ji vir dest pê dike. Belê. Rêvebiriya xweser em bêjin û kantonê wê yanî hin wek niha tê ji te anî ziman ew ji aliyê xwe ve hin biryara derdixin wek em bêjin leşkeriya neçar ji aliyê wê hat cîbicîkirin jî û heta niha hê jî keç û xort li Rojava tên revandin ji aliyê we bû. Mamosta heya we ji vê meselê hebû dema hat cîbicîkirin û çiqasî em bêjin bandora xwe li ser rêkeftina Duhokê kir? Bi rastî çi biryarê ji yek layî re bê, ji yek terefî ve bê, bi tekîd wêne di cihê dilrehetiyê bê û razîbûna xelkê bi şiklekî yanî feretir bê yanî. Ême em dibêjin piştî rêkeftina Duhokê. Gerek biraderê me yê tevdemê ê xwediyê sulta wek sultat emir waqe ê ji alîkî ve çêbûya, gereke bênferehîkê bidine biryarê xwe. Cêbicê nekin ve xaseten ê cihê ku xîlaf kêşe di nav me de çêdikin yanî. Belê. Û eva leşkeriya neçar kêşeke gelek mezin e di nav me de. Heger bibe ji ber ku biryar hatiye standin di vê leş mesela leşkerî de, di xala leşkerî de ino hêzên hewbeş ê kurda çêbibin li ser erdê. Ê hewbeş çêbibin. Baş e tu werê wek biraderê Tevdemê an jî PYD an ke ê sulta halê halê hazir dike deverên kurdî de ev na werê xortê me bibê. Kurê min bibê û kurê êdî bibê û êdî tirkê bibê û ê cîranê min bibê ê ehzabê kurdî bibê yanî bê bê ferq û cidayî teban camêra dibin kurda dibin xiristiyana dibin ereba esas yanî bi vî rengî bikin. Baş e ê me hêzê me ji va nane yanî. Tu dixwazê rê li ber me bigirê ku em bêjine te wela destê xwe hildin hêzê me nînin yanî. Heger rast em îtîfaqek an biratîka û rêveberîka rastî û dirist dixwazin bi hev re bi rê bibin, gerek e li bênferehiyê li va biryarê xwe çêbike. Ev biryar ji alîkî tenê ve derketine. Belê. Em ne şirîkê va biryara ne. 100% em ê ne muwafiq bin ser cêbicêkirina va biryara. Em wek Encûmena Kurdî. Yan heger niha hûn şirîkê îdara zatî ba, we li ser va biryara îmza nedikir? Ne ne em ebeden tiştê ku nebibînin mesleha miletê me tê de ye. Mesleha Yanî îdare, rêveberiya deverên kurdî tê de qels dibe û ya hewbeşî tê de qels dibe, qet'en em nabine şirîkê wê ne, em ne muwafiqin ser biryarên ji alîkî tenê ve. Heta em Encûmena Kurdî em azad bin di biryara de, bi tena xwe ku em biryara bistênin wê ne gelekî dirust be. Wê ne cihê razîbûna miletê me bê bi şeklekî fera ye yanî. Ez nabêjim 100%, 100% kesek nikare erênî bike li ser çi biryarê dinyayê de belkî hebin. Lê piraniya miletê me gerek e cihê dilrehetiyê bên li cem wan e ji ber ku ser esasê ev rêveberî xizmeta miletê xwe dike, xizmeta deverê kurdî dike. Baş e wextê miletê kurd ne razî bê û bazdayî bê. Û zarokê xwe birevêne û veşêrê ji ber me. Nexwe em xizmeta kê dikin? Em ê em ê çawa bikin vê ewê de yanî? Divabê bi vî rengî em biryara lê lêveger çêbibê û biryarê me heme hewbeş bin, ew komîtê ku çêbibin ji vê rêkeftina Mamosta dema me gelekî nemaye belê her derbarê va biryara yanî niha car dî em ê bên ser ziman defter xidmê. Wek jêr dibêjin li Sûriye ew bîtaqê întîxabî ê hilbijartina. Ev tiştên hej aliyê we hatî derxistin heya we ji vê yekê ji tune ye? Ne em me dîtiye ne ku heya me jê tune bes em ne xwediyê biryarê ne. Ewa biryar ji alîkî tenê ve hatiye standin. Belê yanî û heta niha we danûstandin bi war nekiriye derbarê vê yekê? Belê dibê. Axaftina we çi bû li ser? Ew dibêjin ev. Bersiva we. Bersiva we ne eno ev mesela yanî girêdaye bi heyat dîfa. Heyet Dîfa ya xwecihî a wana a ji alîkî ve çêbûye hatî damezrandin. Eva ne tabi'ê tevdemê ye, beşekî misteqil e li halê xwe ye, tevê meselê leşkerî îşê me pê tune, ew li halê xwe dikin. Divê berevanî bibê. Heger berevanî nebê di ber deverê me de di wecihê DAIŞ de, di wecihê Irhabiya de, di wecihê heger hêzin te'dê bikin li deverên kurdî, Wextê ew kurê xwe nedê, ew kurê xwe nedê, em jî dibêjin wilo rast e. Dirist e wilo. Lê ne bi neçarî. Em xwebexşî dibînin minasibtir em di halek şoreşê de ne. Û tiştekî katî ye, mueqet e ev meselê ku ev rêveberiya niha em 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 hemî jî ser îtîfaqê bikin dîsa tiştekî katî ye mueqet e. Ne berdewamî jê re nîne ji ber ku Sûriya tê guhertin tiştekî nû çêdibe, damezrandeke nû, nîzameke nû, destûreke nû çêdibe. Gerek e em hezriya xwe ji wê re bikin. Em va tiştê mueqet ê ku bi demkî em bi hev re derbas bikin. Em nehêlin ku miletê me gelekî ser êş jê re çêbibe û acizî çêbibe. Em bihêlin dilrehet be, em bihêlin ji me razî be, em bihêlin em bi hev re karibin xizmeta vî welatê xwe Belê bipore mamoste Ced'an dema me nema dema me bi dawî hatiye ez gelek spasiya şîroveyên te dikim. Temşevanên hêja birêz em îro jî gihiştin dawiya xeleka xwe ya hevpeyvîna erkê. Heta rojeke din her azad bin.